هر دربارەی دەستپێکردنا ساڵا نویا خوێندنێ لە تورکیا و باکوورێ کوردستانê bi taybetî em ê li ser mijara xwendina bi zimanê dayîkê rawestin birêz Samîtan serokê pena Kurdî ji Ameda Bakurê Kurdistanê mêvanê min e birêz ev demata baş be îro em bêjin sala nûya xwendinê li tevaya Tirkiye û tev Bakurê Kurdistanê jî destpêkir hûn destpêkirina sala nûya xwendinê û rêbazên xwendinê ji bo sala nû çawa dibînin. بله yani وکی هر ساله مخابن دیسا زاروکه کردا دیسا زاروکه بیشین گلی بندست تابعیت زاروکه کردا جمافه پروردهیه زمان خو بپارن افجیه خمگینیه مخابن ام دبیجین سال به سال خوازی بپار yani ام بیشین بری چند ساله هیوی هبو کو هنده گاو بین آویتین دوی واردا هنده گاو پراتیک جی دهاتن آویتینه لی مخابن نها روش هردی چه خرابتر ده از بیشیم yani ایران بیشین جبری خرابتر بری هنک هولدان هبون هنک بیشین دوارم بیشین درس هلبجاری دا هنک گاو آویتن دهات بون آویتین دهاتن آویتین و پرتوک دهاتن آماده کنه وکیدن گلک سازین که کردیرا لقدر بون مثل کردی خبتین درس هین کرنا کردی دادن هبون گلک جوان سازیان هاتن گرتن بیشین yani جبوه کیجی مخابن پرزده نه هیوی بخش روشه هی منو کار بیجین. باشه جبر چه او هولدان هاتنه سکناندن جبر راوستاندنا ام بیجن او کوملین کو تایبت بون بویه که یانجی سدمندن لپای هنه. سدما بنگهین اوه کو yani او پارادیگما بیجین کومارا ترکیه یال سر کرده نگوهره yani belki carcara ev politikaya wan sıst dibin, nerm dibin, carcara hişk dibin. Li encam eda ev naghare. Yani em bejin mafe perverdehiye devleta Türk em bejin hezin ku ve bir reva dibin em bejin. Devleti bir reva dibin. Ve veki bu xwe veki xeter dibin. Yani dibejin eğer em bejin zamanê cuda hebin, em bejin nasameyek cuda heye, milletekî cuda heye, dema milletekî cuda hebecî, em bejin divê devletekî cuda çêbe. Nexwe yani Kurd doza em bêjin zimanê xwe dikin, nexwe Kurd doza devletek cuda dikin, dixwazin Tirkiye parça bikin. Yani ew aqliyet di asê cudayê devletê de ew e. Tabii tiştê dijî piştî pêvajoya em bêjin têkçûna pêvajoya çareseriyê 2015 da pêk hat û piştî wê em bêjin pêkhatina derbeya têkçûyî em bêjin rewş xerabtir bû û bi taybetî hêza desthilatdar ya em bêjin Tirkiye به هزینه نتوپرستی ترک را هفکاری کردن بیشین یعنی هوالبندیا به MHP را هوالبندیا به بیشین ارگانکون را بیشین کسی وکی دو پرین چکرا و کنسپتل سر کرده فرض که yani her diçen bejin saziye hey deskeftiyen hey jiji destiçin bejin vaki em bejin hevdana girtina enstitüya zamanı ku dijin ya zanga artukliyen bejin vaki din bere em bejin hevdan hebuj bu ku mamusteyn kurdi ben tayin kirne li ew hejme her çû kêmtir bû em bêjin yani îsa sê heb tenê mamoste hatin bêjin tayînkirine ji bo Kurdî ew giş rewşê nîşan de ku yani helbesta wan di bingeh de neguhariyen bêjin. Baş çareserî çi ye divê çi bêkirin divê çi hewl bêne dayîn û ji aliyê kê ve? Çareserî ew e ku divê em bêjin yani nasnameya gelê Kurd bê naskirine Zamanê Kurdî bibe xwedî statûyek fermî li Tirkiyeyê û wekî hebûna gelê Kurd bê qebûlkirinê yani bi vî awayî Tirkiye dikare demokratîze bibe dikare di cîhanê de em bêjin cêkî xweştir bigire zêdetir bibe hêzekê xurttir û demokratîktir. Ji bo yê jî divê aqliyeta em bêjin sed sala bîstan sed sala nozdehan ya yekperestiyê bê terikandin em bêjin hevalbendiya bi em bêjin MHP ra bi ergenekûn bi aqliyeta wan ra bê terikandin ancak bi vî awayî em bêjin hevalbendiya em bêjin bi Kurdara em bêjin bi naskirina mafya Kurdan ve rêya demokratîzebûna Tirkiye jî veke ve ji bo pêşiya Tirkiye jî veke û Kurd jî di mafya xwe de bi ısrarin em bêjin yani her şertê mercî de mafya xwe diparêzin û dixwazin tekoşîna vê yekê didin wê bikin ez bêjim yani çare di vir daye yani çare rêya aqil yek e mirov kare bêje çarez demokrasiye aştiye vekeviye ez bejme. Başa te amejekir te got hawldan hatine rawestandin heta radeyeke.
چش پارتیین کردی تی خواستن نها چش سازی و کمالین کو پیوندیدارن علاقدارن به زمان کردی چه جوان تی خواستن دوی قناغی ده دوی روشه ده yani ji bu ji Partiye Kurda tiştê tê xwastin ji gelê Kurd jî tiştekî tê xwastin ev ku nasnameya xwe em bêjin ya çandî ya zimanî xurt bike yani ji bo vê xebatê bike ji bo vê razimaniyê bike ji bo vê xwebrêxistin bike yani em bêjin yêgirtina xwe pêk bîne yani ziman wekî navgînek siyasî bi kar neyîne ziman em bêjin hebûna gel e yani çanda gel bê ziman najî ji bo yekê jî divê di her astê de em bêjin zimanê Kurdî serdest bike ji bo yekê jî serê pêşîn divê malbat dev ji wê helbesta xwe ya ku bi zarokê xwe re bi Tirkî xeber din berdin yani hemî malbatên Kurd bi zarokê xwe re divê bi Kurdî xeber din tabii digel wê divê bi hev dure jî bi Kurdî xeber yani Kurd bi hev dure bi Kurdî xeber din yani mixabin ew rewş hatê terkan em bêjin li bajarekî wekî Amedê tu dibînî yani em bêjin kesê ku hev du nas nakin bi hev dure bi Tirkî xeber din em bêjin yani tevî ku her du alî jî Kurdin tevî ku her du alî jî Kurdî dizanin lê bi hev dure bi Tirkî xeber din ew rewşekî xeter e yani divê ew rewş bikare ji bo vê jî divê em bêjin rewşenbîrên me saziyên me em bêjin siyasetmedarên me pêşengiyê bikin rê nîşan bidin em bêjin و دوی درباره ده چه هول دایه بریز هناکو سازیا و وکو پنا کردی دوی درباره ده و چه پینگاو آویتنه وکی پنا کرد ام یعنی ji bo yekirtina nivîskaran ji bo mafê wan ji bo mafê derbirîna azadiya derbirîna ramanê em bêjin wî war de zêdetir xebatê dikin yani saziye me em bêjin saziyekê navnetewî bi pena cîhanê re jî penê cudayê welatê dir ji danûstandinê wan ji bo em bêjin mafê çandî mafê zimaniyê gelê Kurd ji bo parastina em bêjin mafê rewşenbîrên Kurd nivîskarên Kurd û ji bo em bêjin pest û pêkitiya ku li ser nivîskarên Kurd tên neşandin bê em bêjin ragihandin ji bo cîhanê û rêl ber bêgirtinê di wî war de zêdetir xebatê me ji bo hevgirtina nivîskaran rewşenbîran di wî war de zêdetir xebatê me Rêz Samîtan serokê Pena Kurd ji Ameda Bakurê Kurdistanê tu mêvanê me bûyî zor spas